Fêsel Yûsif berdevkê ENKS'ê li stûdyo mîvanê min e kek Fêsel bi xêr hatî. Nav xêrê dibê spas. Dîmenên ku duh me dîtin gelekî ciwan bûn ne? Hûn û Mezlûm Ebdî û Şanda Pêra Îlham Ehmed bi hev re li gel Serokwezîr Mesrûr Barzanî derbasî hola Forma MEPS bûn. Belê. Xweş bû ne? Ji bo me pir xweş bû. Tiştekî gelek yanî tiştekî gelek baş e û normal e ku dayîmen jî wilo bê. Yanî ez dixwazim vê bênme bîra yanî ê guhdara û temaşevan hêja. Yanî cenabê Serok Mesûd 2013 konferansê qewmî Temmûzê li Selahedîn çêkir. Hingî ji çar aliya Ya Rojhilat, Bakur, Rojava, Başûr timam û timam jî li kêleka cenabî rûniştin û xwest zû jî bibe di wî wextî de. Ê cihê mixabiniyê yanî ewa ku gelkî wî dixwest û divê bibe neçû serî. Tevlî komîtek amadekar ji bo ku kongre li dar keve. Teqdîra me wek kesekî yanî ez dibînim îro jî wextê wê ye. Û ew korbenda diho jî ew rengê ku em bi hevdû re bi hevdû re derbasî wê bûn û ew bûn. Xweş bû. Tiştekî yanî namek gelek baş miletê me re xwestina miletê me bi cih dibê. Ew xwestina miletê me. Em hêvî dikin yanî ne tenê di reng û ew dîtin tenê bê di kar de jî ew na bêhtir gav bêne avêtin. Bi qasî têkilî xweş bibin li vê dê Serok Mesûd Yanî hûn zanin yanî bûye wek lêvegerek kurdî am. Belê. Û wextê peywendî berê em wek encûmen texsîr nekiriye ji kurdê Sûrî re timamî û ji PYD'ê û ji QSD'ê re jî texsîr Baş. nekiriye. Hûn li gel Serokwezîr Mesrûr Barzanî jî civiyan we behsa çi kir kek Feysel? Yanî her wextî yanî Serok Mesrûr Barzanî Wextê diştexilê meselaya xweşkirina têkiliya di nav partiyê kurdî de, yek helwesta kurdî, çawa yanî nerînê me, hêviyê me timam ewna yanî te dî mesela korbendê bû û ew wextê wilo zêde nebû ku em bi hevdû re bidin û bistênin lê her wextî tekezî li ser vê meseleyê dike û xweş bû yanî ne. Baş. Werim ser mesela şanda kurdî bi rastî gelekî girîng e, pir bi derengî ket kek Feysel. Yanî komîteya we li wir heye, ofîsa we li Şamê heye, ya rêveberiya xweser heye, danûstandin cuda cuda hene lê hûn li wir tune ne weke şanda kurdî. Bi rastî hûn her demê dibêjin em daxwaz dikin biçin Şam heta niha ne amade ye pêşwaziya we bike. Meselen eger Şam pêşwaziya we neke alternatîfeke din heye wê çi bibe? Yanî me dengê xwe gihand Serok Komarê Sûriya Berêz Ehmed Şer'in û em wek şanda Kurdî daxwazê miletê me bi me re ne û em dixwazin danûstandinê û diyalogê vê meseleyê bikin. Heta niha ti bersiv nehatiye ne negatîf ne pozîtîf. Em dibînin tiştekî şaş e. Miletê Kurd miletekî sereke ye di Sûriya de. Miletekî resene ser erdê xwe. Wek Ereb wek xeyrî wî. Heqê birayê Ereb heye, heqê birayê Kurd, heqê birayê Siryan timamî yanî. Sûriya dewletek gelek netew, gelek ol e nabê yanî ew rengê ku berê Be'siya 62 sala Sûriya hikim kir. Em wilo ji ê ku nêzîkî birêz Ehmed Şer'e û em dengê xwe digihêne wan e. Îro jî em hêvî dikin nebê ku em ser ava kin gola wê vê şandê nebînî. Her carna em dibihîzin dibêjin meseleyê leşkerî û nizanim çawa em dibînin ew çareseriya ku bibê di nabêna Qesed û Rêveberiya Şamê de ya dê Adarê em tev dibêjin çareseriyek siyasî ji vê meseleyê re divê bibê. Îro Sûriya ne ya berê ye. Di nav de mesela kurdî bi dewleta Sûrî, emrê dewleta Sûrî ve yanî pirsa kurdî heye. Divê li ser bê sekinandin wek qediya miletekî. Lê em naxwazin yanî bigihê derecekê ku carek dî em vegerin wek berê wela her xwestinê me û ev rêvebirî û daxwazê kurd em dibînin îro hê ne ew wext e em dibîjnin ku em bi hevdû re Sûriye ava bikin. Dewleta Sûrî em timam şirîkê wê bin, em şirîkê Şamê bin wek ku dixwazin ku Qamişlo, Amûdê û Kobanê û Efrînê jî beşek bin Sûriyê em jî dibêjin divê Şam û ewna em timam beşek bin jê û em şirîk bin. Lê em ê karibin di qonaxa tê de em niha wek şanda Kurdî ji xwe em hevdû dibînin. Hûn dev civînên we hene? Em civînê me hene lê ê me jî wek Encûmena Nîştîmanî Kurdî û me xwestiye jî û em ê bixwazin jî. Yanî ev şand ne ne bes e yanî mesela şandê tenê. Em dibînin divê karin ferehtir bibin. Ew karê ferehtir em karin di lêvegerekê çêkin, şirîkatîkê çêbikin, devera kurdî divê careke dîtirê rêvebiriyayê li halê wê bê. Divê em temam şirîkê hev bin ku em karibin xizmeta miletê xwe bikin. Em xurt ser vê dişixulin û em dengê xwe digihêne lêvegera netewî kurdî Serok Mesûd jî got vê meselê rolekê careke dî tê de bileyzênê ku em karibin bira gavin dîtirê bavêjin tê de. Hûn ji berê xwe xurttir dibînin kek Feysel. Yanî meselen di vê navbera ketina rejîma Esed de ji hûn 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 xwe difikirin meselen hûn dibêjin em ji berê xurttir in, ji berê bihêztir in, divê em bi hêz biçin Şamê, pişta me heye edî em ne weke berê ne. Ev hûn ji vê yekê re hazir in bi rastî? Bêguman e yanî îro belkî di ne li bakur û ne li yanî nizanim yanî li başûr berlemanek heye li cihê dî li bakur yanî Kurdistana Bakur yan jî li Rojhilat. Rengê ku îro li cem me heye miletê me timam konferansê 26 ê Nîsanê ê ku yanî hêzên Kurdistanî timamî piştgirtinayê kirin. Miletê me timamî piştgirtinayê. Îro jî bûye bi destxistinek jî ji destê kesekî nabê xurtayiya me di wê de ye. Û îro em xwe xurt dibînin bi miletê xwe û em ê xwe bibînin jî. Ew konferans şanderê Amerîka tê de hazir bû. Û ewa yanî her wextî jî digihênin ku ême nêzîk wextê em danûstandinê bi hev dû re dikin ku divê mafê miletê Kurd jî di hundirê Sûriya de, destûrê Sûriya de cî bi cî bibe. Baş e. Di navbera we û PYD edî navbênkar nemane, ne? Hûn rasterast hev dibînin. Em dibînin heger. Edî berê navbênkarên din hebûn. Niha hûn bê navbênkar hev dibînin? Em niha yanî tiştin yanî li cem me em têkiliya bi hev dû re dikin. Salvegera 14 ya Encûmena Niştîmanî Kurdî Hevala Perwîn hat û gotinek jî da. Em jî danûstandina bi hevdû re dikin. Heger carna tiştin jî çêdibin nerînê me ne ne wek hev di civata de û em tiştê xwe digihêne hev wek heval wek bira. Baştir dibî. Û em dibêjin wê baştir jî bibê piştî vê korbedê û ev hatina ku em bi hevdû re û nerînê me ye ku em timam bi hevdû re ne em xwe xurt dibînin. Em xwe xurt dibînin bi yekîtiya xwe. Em xwe xurt dibînin ku yekîtiya me û Sûriye jî bê wê yekîtiyê na. Ev yekîtiya pêkhatekî sereke di Sûriye de ava nabê heger ev ev pêkhatê xurt timam tevlî Sûriye nebê. Îro di nav xelkê Sûrî timamî de pêkhatê yek ê ku bi hevdû re miletê Kurd e. Pêkhatê yek ê ku dijî îrhabiya miletê Kurd e. Pêkhatê ku karê dawa Sûriyek demokratî, ilmanî, gelek netew, gelek ol bike Miletê Kurd e. Kesek bê Kurdan nikarê Sûriya nû ava bike. Heger bixwazin bira Sûriyek demokratî, Sûriyek ji xwediyê xwe re bê. Eger Şamê le merkezî qebûl nekir, bedîl li cem we çi heye? Ê me yanî li gor xwendina me wê qebûl kin. Bes îro wek ku hiceta dikin, ino rengin dî hene, nimûnen dî hene, nizanim çi hene. Lê wek derve derve jî em dibihîzin, ti rê li pêşiya wan nemaye. Yanî. Okey kak Feysel. Meselen Hûn kêmî le merkeziyê qebûl dikin? Qetan ême em dibînin merkeziyetê Sûriya xira kir. Tiştekî ku xirakirin kiribê em ne pê re ne. Û em ê wilo ji rêvebiriya Şamê re jî me gotiye nerîna me Kurdî hevbeş jî ew e. Em dibêjin Sûriyek nenavendî. Nenavendî ew nenavendiya ku bira xizmetguzariyê ji xelkê wê re bikê. Yanî wek miletê Kurd jî. Ne maqûl e yanî miletê Kurd wek miletekî ser erdê xwe nenavendî qeto qeto bê. Divê ewa ku miletê me timam rê jê re bêne dîtin, ewa nimûnek taybet ku bira em cihgirtî bin Sûriya de rê pêkevê ku em karibin Sûriya pêşxin. Ne Sûriya yanî ema Sûriya heger bê û Sûriya ne Sûriya li behs eyam zeve. Sûriya ku Kurd û Ereba û Siryan û Aşûriya divê em timam jê re kar bikin. Belê gelekî spas berdevkê ENKSê Fêsel Yûsif mîvanê me. Mala te ava kek. Zor spas.